Di sala 2020 de rêveberiya Xweser ji bo valekirina kampa holê ji koçber welatiyên Sûrî jî biryarek dabû û di vê çarçoveyê de êdî baweke beş bi beş malbatên Sûriyên li kampa holê ji kampê derdixe û dişênin herêmên wan û di vê çarçoveyê de jî îro jî beşekên nû ya ji 69 malbatên ji Dêra Zorê ji kampê ji aliyê rêveberiya kampê ve ber bi Dêra Zorê ve hate şandin. Ev malbatên ku digihêjin Dêra Zorê kantona Dêra Zorê vê carê ji aliyê komîteyeke ku hatiye avakirin ve têne pêşwazîkirin pîwîstiyên wan têne bicihanîn û her wiha ji bo wan jê derfetên kar têne peydakirin. Rêveberiya kampa holê 69 malbatên ji Dêra Zorê yên di kampê de dimînin vegerandin herema wan. Rêveberiya Xweser a Demokratîk ya Bakur Rojhilatê Sûriyê di sala 2020 de beriya derxistina Sûriyeyan ji kampa holê derxistin. Ji wê demê heta niha 54 beş ji kampê derketine û vegeriyane heremên xwe. Di beşa îro de 254 kes hene ku piraniya wan zarok û jinin. Şandeyekê Rêveberiya Xweser hevserokên nivîsgeha kar û barên penaberan û koçberan çavdêriya derxistina beşê ji kampê kir. Tîkildarê mijarê hevseroka nivîsgeha kar û barên penaberan û koçberan Meryem İbrahîm behsa derxistina welatiyên Sûrî ji kampê kir û wiha got. Rêveberiya Xweser ji nêz ve van kesan dişopîne. Ji ber ku di nava salên borî de rastî gelek fikrên tundraw hatine. Ji ber wê me cihên perwerdeyên taybet ji bo wan vekirin da ku di pêşerûjê de tevlî civakê bibin. Cigirê desteya rêveber a Meclîsa Rêveber a Dêra Zorê Fethî Eltiêş ku ev jî çavdêriya derxistina malbatan kir anî ziman ku li Dêra Zorê amedekariyan ji bo wan têne kirin. Meclisa Dêra Zorê ji bo korewşa malbatên li herêmê bi cih dibin bişopîne komîteyek ava kiriye. Birêya vê komîteyê alîkarî ji wan re tê pêşkêşkirin û derfetên kartê peyda kirin. Yek ji jinên ku ji kampê derket wiha kêfxweşiya xwe anî ziman. Em gelekî kêfxweşin bi vê derketinê di salên borî de me gelek zehmetî dît. Êdî em dixwazin li warê xwe bijîn û zarokê xwe fêrî jiyana rast bikin. Piştî danistandinên di navbera Qesedê û Rûspiyên kantona Dêra Zorê de rewşa kesên wê vegerên kantonê hat nîqaşkirin. Ev gav bi kefalata Rûspiyan bû malbatên têne derxistin daye.